Mihemed e paşnavêm Çetîn e, Mehmet Çetîn. Dest pê kin. Kerem kin. Gur û rovî demek bi hev re hevaltî datînin, lê hûn zanin rovî gelek heywanek, sewalek feneger e. Gur jî çiqa bi hêz be lê belê ehmeq e. Dema leqê hev tên gur dibê mamê rovî dibê ha dibê wele hebe tune be dibê ez ê te bixwim. Rovî dibê ma birayê delal ma ku tu min bixwî ez diqedim yanê çi hewce ye çi heqê te ye tu min Te hema heştin vê dê û te çûyî. Hewcebûyîn heye bijîm dibê. Hemse. Dibê hewcebûyîn heye ku ez bijîm. Lê belê dibê pêşniyarek mişter heye, hunerîkî mişter heye, dibê çemê Dîcleyê tije mesî ne, em ê bi hev re rin mesî, em ê têr mesî bigirin, têra xorina min ê de tev dike, eva ev pirsgirêk çareser dibe. Dibê baş e. Diçin, tabî diçin nêçîra mesiya û rûvî ji gur re dibê mamê gur, dibê ha. Dibê dema ji bûna ku em karibin mesî bikirin hewce dike tu dûvka xwe têkî nava avê û wê mesî lê kom bibe wê çaxê me mesiya bigirin. Dibê wisa dibê wisa. Ê dibê baş e. Ê tabî dem jî dema zivistanê hewa sar e. Dema gur devê qimçika xwe dûvka xwe dike nava avê û her diçe demek dirêj tê dimîne û dûva wî di nava avê de bûz digire. Bûz digire û rovî jê re dibê mamê gur dibê ha dibê wela te me bi xwe re lê dibê bi fena xwe dibê min min tişt anî serê te çima dibê ê dibê qemçika te dibê bûz girt Qeşa girt dibê dika dikarî êdî çareser bikî û wê em bêjin wê aciziyê lê çê dike û rûvî direve dema ku direve gur dixwaze pey bikeve dema ku pey dikeve û ku xwe ji nava avê azad bike xwe ji bûzê xilas bike ji nava qeşayê û qemçika gur jê dibe û di nava gola xwînê de dimîne tabî rûvî xelas dibe. Epey demek dirêj di nav de derbas dibe, ro diçe, meh diçe, sal diçe. Dîsa gur leqaya rovî tê, dibê rovî, dibê ha, dibê carek te min xapan, lê îja ez ê halê nehal bînim serê te, dibê ez ê te bixwim. Ê dibê mamê gur, dibê wela min yanê min awa fehm kiribû, min got ew ê wisa mesî kom bibin, dibê biratiya min biratîkî baş e ku min şaş fehm kiribû. Ê dibê baş e. Dibê dibê na wele gur dibê ji rovî re dibê çare wî tune zîje te bixwe. Ê dibê bi ser pêşniyarek din bikim ji te dibê bêje. Dibê wele qefayê çiyê de dibê gelek kevok hene. Em herin kevoka bigirin. Goştê kevoka jî xweş e û gelek in têra min ê te tev dike. Dibê wisa dibê wisa. Ê dibê were me. Diçin serê çiyayê bilind. Tabî kevok ketine qefikê kêleka çiyê û biniya çiyê jî balayiyeka bilindayîkî Gelek kûr e û ji bilindayî dema ku gur xwe davêje kevoka dibe gur ji jor de ji çiyê dikeve erdê perçe perçe dibe rûbiyê feneger diçe ser de ser serî wî dibê gurê har dibê ha şey ew dengê xwe nake tabî miriye dibê gurê har dibê wela cara duyemî jî dibê min a tişt anî serê te Dibê ez awa di devê meriv de jehr datînim, awa dibê te tu pawekî min re sere serî nekir, dibê lê belê ê ku tey min bi xwe re dibê min te da kuşt. Ev çîroka me çi diyar e, rehmetê bavê Godar e.